Her neteweyek xwedî ala xwe ye. Ew ala pîroztirîn hêmaya wê neteweyê ye. Nîşana yekêtî û hevgirtina wê neteweyê ye. Ala neteweyî her tim hatiye parastin. Di bin sîbera wê alayê de şer kirine û di nav neteweyên din de xwe bi wê alayê didine nasandin û pênasekirin. Ala hêmaya yekîtiya neteweyî ye û her endamekê wê neteweyê xwe bi wê alayê didine nasandin û pênasekirin. Em Kurd jî wekî her neteweyekê dinyayê xwedî alaya xwe ya neteweyî ne ku dîrokeke dirêj li pişt heye. Lê mixabin bi taybet jî di van çend salên dawî de hewla biçokkirina ala Kurdistanê dihête kirin ku weke alaya beşekê Kurdistanê yan jî partiyeke siyasî yan jî weke alaya serokê partiyeke siyasî ya Kurdî bidine nasandin. Hinek ji van Kurda vê rêbazê bi zanebûn peyrew dikin û hinek Kurdê din jî dîroka rasteqîne ya ala Kurdistanê nizanin. Di vê vîdeoyê de em dê çend bûyerên giring yên dîroka ala Kurdistanê ya 101 sal destnîşan bikin. Di sala 1919 de di civîneke Komela Tealî Kurdistan li Stenbolê ku ji çendîn rewşenbîr û ronakbîrên Kurd pêk hatibû, Mîr Emîn Elî Bedirxan ev rengên Ala Kurdistanê destnîşan kirin û her di wê civînê de Ala Kurdistanê hate pesendkirin. Di sala 1921 an de Cangorî Elîşêr û Doxtor Norî Dersimî Ala Kurdistanê li bajarê Dersimê li ser Çiyayê Qoçgirî bilind kirin. Di sala 1927 an de li Libnanê Komela Xwîbonê ev Ala Kurdistanê bi kar anîn. Di navbera sala 1927 û 1930 an de Di Komara Agirê de Îhsan Nûrî Paşa Ala Kurdistanê li ser Çiyayê Agirî bilind kir. Li sala 1928 an de Sureya Bedirxan li Fîladelfiya Amerîkayê pirtûkekê dinivîsîne li jêr navê The Case of Kurdistan Against Turkey li ser bergê pirtûkê Ala Kurdistanê hatiye çapkirin. Li sala 1932 an de Mîr Celadet Elî Bedirxan li ser bergê kovara Hewar Ala Kurdistanê nexşandiye. Li sala 1946 an de li Komara Kurdistanê Ala Kurdistanê hatiye bikaranîn bi guherînên weke du gule genim û pênûsekê. Li sala 1975 an de Rewşen Bedirxan bi Ala Kurdistanê beşdarî di Kongreya Dijî Kolonyalîzmê de dike li bajarê Esîne. Li sala 1986 an de li Swêdê Ala Kurdistanê dihête bikaranîn ji aliyê Komeleya Demokrat ya Jinên Kurdistanê. Li sala 1991 an de ji ber bûyerên Başûrê Kurdistanê Kurdên Londonê bi Ala Kurdistanê li beramber Konsulxaneya Amerîka dirawestin. Li sala 1997 an de li bajarê Terablusê li Lîbyayê Ala Kurdistanê dihête pêşkêşkirin ji bo Muamer Qedafî ji aliyê Kongreya Nîştîmanî ya Kurdistanê ve. Sê kesayetiyên sereke di vê civînê de amade dibin, Cewad Mela, Birosk Îbrahîm û Şêx Letîf Merîwanî. Di sala 1998 an de di weşaneke zindî ya El Cezîre de Doxtor Cewad Mela Ala Kurdistanê pêşan dide. Piştî pêşandina Ala Kurdistanê weşana zindî bi yekcarî dihête rawestandin. Li sala 1999 an de Perlemanê Başûrê Kurdistanê vê alayê pesend dike û hejmarên tîşkê rojê dike 21. Belê Kurdistaniyan êdî hûn biryara xwe bidin. Eva ala beşekê Kurdistanê ye, ala partiyeke siyasî ya Kurdî ye, ala serokê partiyeke siyasî ya Kurdî ye yan jî ala hemû Kurdistanê ye. Meyro. Girê sîra bi nîske lê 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 Meyro. Gir xopanê bi nîske tol ciwanê Meyro. Weswara îske îske lê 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 Meyro. Xwesyê Meyro babilîske tol ciwanê Meyro. Girê sîra bi sîre lê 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 Meyro. Gir xopanê bi sîre tol ciwanê Meyro. Girê sîra bi sîre lê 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 Meyro. Gir xopanê bi sîre tol ciwanê Meyro. Weswara hîre hîre lê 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 Meyro. Xwesyê Meyro wezîre tol ciwanê Meyro. Girê sîran bi ceye lê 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 Meyro. Gir xopanê bi ceye tol ciwanê Meyro. Girê sîra bi ceye lê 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 Meyro. Gir xopanê bi ceye tol ciwanê Meyro. Weswara heyû heye lê li min lê lê Meyro. Xwesyê Meyro fileye tol ciwanê Meyro. Weswara heyû heye lê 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 Meyro. Xwesyê Meyro fileye tol ciwanê Meyro. Weswara heyû heye lê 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 Meyro. Xwesyê Meyro fileye tol ciwanê Meyro. Êvar baş temaşevanên hêja, êvara we hemiya bi xêr û xweşî be, bi hêvî me ku hûn di nava xêr û xweşiyê de bin. Her tim şad û bextewar bin. Bi navê xwe, bi navê karmendên Rewşen TV em spasiya we hemiya dikin li ser guhdarkirina programê ku îro jî em ê bi hev re bin careke din li gel mîvanekî cewaz, nirîn û axaftin û gotin û bersivên cewaz. Belê dost û hevalên hêja programa me ya îro wê li ser rewşa siyasî û rewşa me ya Kurdên Rojava wê be wê li gel me be mamoste birêz Mistefa Cum'e endamê Polîtbîrowa PDKS em ê ana dawetî ser ekranê bikin. Mamoste êvar baş? Êvar baş. Deng çawa ye mamoste? Deng gelek xweş e bes sûret nîne. Sûret sûretê te heye, sûretê te baş e. Ê de baş e hema. Yanî te dî qut bû û carekî dîn hat wilo çêbû, ev problem çêbû. Na dengê te baş e, tam tu gava deng hebe em dikarin dest pê bikin. Temam. Ê baş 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 ser çavan. Baş e mamoste. Belê temaşevan hêja wek me got em ê îro programa me ya îro wê li ser rewşa siyasî û berhevatina mala kurdî kurdî be û wan nakokiyên derdikevin holê li Rojavayê Kurdistanê bi giştî. Ka gelo piştî sal û nîvekê ji zencîrên dan û istandinên kurdî-kurdî em gihane kîjan qonaxê, çi pêşketin çêbûne, çi astengî hene? Rastiya van dan û istandinan gelo çi ye û li ku derê maye? Ma gelo nivîs û çarenûsiya qedera me wek kurdên Rojava gelo di destê me de ye yan lîstikvanên herêmî û navnetewî qedera me di destê wan de ye? Heya çi radeyê raya giştî a kurdî piştgirê ji van hevdîtinên kurdî-kurdî re? Gelo Amerîka ta kîjan radeyê, ta kîjan wextê bi me re bûye cedî bûye, danûstandin û hevaltî cedî kirî bi awayekî cedî ta em bikaribin piştbend bin, piştrast bin ji vê yekê jî em bêjin ku Amerîka hevalbenda me ya plansaziyên stratîjî ye û tiştên li Başûrê Kurdistanê bûye her wiha xuyay û berçav e ji me re. Em ê van pirs û pirsiyaran em ê ji mamoste Mistefa Cuma, endamê Polîtbîroya Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriye, em ê bi hevdu re parve bikin. Her wiha em ê hewl bidin ku çi pirsên we jî tên nivîsandin em ê nikaribin yeka yek ji mamoste bipirsin lê her wiha em ê naveroka pirsên we hewl bidin ku hûnandinekê jê re bikin û li gel mamoste Mistefa Cuma parve bikin. Mamoste Mistefa Cuma hûn bi xêr hatin. Xêra Xwedê li te be, spas. Her bijî. Mamoste em destpêkê em ê li ser sê mehwera hinekî biaxivin. Mehwerekî em ê li ser danûstandinên muaredê li gel hêzên navnetewî û di nivîsa wê û çespandina wê ji nivîsandina destûrekî ji bo Sûriya pêşerojê re li gel nîzamê. Her wiha mehwerê dî jî em ê li gel ENKSê û Muarada Sûrî a Îtîlafê em ê biaxivin mehwerê dawî jî em ê bidin ku bikaribin hinavên xwe yî Kurdî bînin der. Mala Kurdî, lihevhatina mala Kurdî gihayî kijan astê. Mamoste hûn wek şahidekî, wek kesekî berpirsyar îro jî wek endamekî Polîtbîroya Partî Demokratî Kurdistan li Sûriyeyê hûn wek çawa dît ev rêzezincîra ku di navbera muaredê û navbera hêzên navnetewî û li aliyê dijî nîzam jî hazir bû li Cinêvê û li dawiyê em negihan tu encaman, ne destûrê xuya ye û ne pêşeroja Sûriyê xuya ye û ne nivîseke wisa cuda li ber çav e, ne em dikarin, ne muarede dikarin, ne Kurd dikarin, ne kesên lîstikvanên navnetewî dikarin tiştekî ji bo Sûriyê bikin. Gelo deh sal in, 11 sal in, ne bes e ewqas xwîn dirije, ne bes e ku em bikaribin Yanî fêm bikin ka gelo çi dibe li ser asta navdetewî fermo. Belê silav û rêz bo te û mîvanê te û beş TV. Kek Eynaya tu zanî yanî yanî dewletên mezin her girêdayne berjewendê xwe va û nêrîna wan e siyasî bi nisbetî herêma navîn. Herêma navîn tu zanî yanî cê problemê ye. Ne ji îro de, ne ji deh sala de yanî mesela Sûrî tenê de ji wir ve dest pê dike. Ji berî wê li Tûnis, li Cezayir, li ji te re bêjim li Mesir, îro Sûriye, Libnan hemû der yanî ev herêma navîn tiştek heye yanî bingehek heye ku dihêlê ev berdewam bikin lê yanî ev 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 kêşeyê hane ev krîzê ku hene li herêma navîn nava dewleta bin yanî ez ez şerm dikim wextê dibêjim no ev tiştane hemû li nava dewletê erebî çêbûne çil çemal Efrîqiya çil yanî li Asya gelo yanî esbabên va tiştana çi ne? Birayê min wek nêrîn wek ez tê digihim yanî xîlalî ev yanî şêst heftê salê talî ev rejîmên ku hatin meydanê carekî tenê jî xwe nedîtin wek rejîm ji bo gelê xwe xizmeta gelê xwe da. Ji bo wilo fiqir çêbûye, îstîbdad e, dîktatoriyet e, xerabbûn e, Yanî çima li va dere tenê wan dibe, çima li Ewropa nîne wanî, çima li Yaban nîne, çima li Endonîsya nîne. Tenê heye. Bingehek jê re heye, bingehekî rewşenbîrî ye, yanî wek mewrûsekî tarîxî ye, dihêle ku ev mesele wilo berdewam bike. Li vir ez dibêm îro Heko Emrîka be, heko dewletên Ewropî bin, heko Rûsya be, her kes îro gor berjewendiya dewleta xwe yanî danûstandinê bi nisbetî krîza Sûrî dike. Ji bo wilo ez wa fêm dikim. Ev demeke jî yanî kesek xwe mecbûr nabîne zêde madem xelkê Sûrî ez nav lê bikim yanî hinekî bibûre yanî hinekî tefsîrekî wilo biçûçik yanî ne rejîm dixwaze ev krîza hanê bi serî bibe ew dixwaze bi serî bibe di bin destê wê nada û cardî Sûrî vegere di bin destê Beşar el Esed da. Vaya nayê qebûlkirin ne ne di nêrîna navnetewî de ne bi nisbetî îtîlaf û û çi muarada yanî opozisyonê Sûrî hebin çi Minesa Qahîre be çi Mosko be çi îtîlaf be çi yanî her tiştê ku îro heye îşê xwe eleqa xwe bi wez'ê Sûrî heye ev jî yanî ne ne bi xweşikayî muamela wed'ê miletê xwe û û dewleta xwe yî Sûrî kirine. Yanî belê em ji cînê de dest pê bikin. Em me got destnivîsa reşbelekiya destûrê de em dest pê bikin. Jî hêzên din li aliyê din Rûsyayê û dewletên derdora wê weke Îranê û Tirkiyê jî hewl didin ku bikaribin asîtana wek beramberî Cinêvê bidin xuyakirin û bidin meşandin. Yanî çiqas li Cinêvê ewqas astengî çêdibin û çareserî nayê ser masê, ewqas li deverên dî Rûsya û Îran û Tirkiye jî hewl didin ku binûdê asîtana deynin ser masê û bikin qeder û çareseriya miletên Sûrî. Tu vê çawa dixwînin? Belê ji xwe mişkîle ev e kaka Înayetê. Yanî ji berî çar sala ve min gotê Rûsya diziyak siyasî ji wed'ê Sûrî kir. Niha ji navnetewî kir. Niha yek, Cinêfa yek, sê tiştên sereke lê hene. Heyet hukum yanî desteyek wê bê avakirinê wek hikûmetek ku yanî karê Sûrî bireva bibe. Ya dîn wê yanî mutemerekî kongerekî Sûrî netewî hatibe avakirin di wî kongerî de yanî ji wir û pê ve wê meselê destûr dest pê bûba. Yanî komîtekî leşkerî va tiştê esasî ê Cinêfa yek serî nebûn Diziya cihate kirin Rûsya berê berê xelkê ji Cinêfê da Asîtana. Niha jî hêviyê me 16 hevdê mehê Soçî carekî dî rûnê ka wê biryarê çi bidin. Niha biryarê berî niha hatine standine pênc mentîqe bi nav kirin. Yani xefd teshîd lê şer kêm bibe, selametî lê bê avakirin lê ew cihê bi nav bûn, bûne cihê teshîdê, bûne cihê şer ku rejîm ji xwe re bir. Yanî wed'ek heye tê tê meydanê her tim bi alîkariya Rûsya ji rejîm re, bi alîkariya Îran ji rejîm re, bi dewra selbî ez nav lê bikim a Tirkî di wed'ê Sûrî de ku hinek menatiqê me yê Kurdî dagirker kirê helwesta wê yanî wilo bi nisbetî çareseriyekî siyasî ne zelal e, muareda di xwe ve girêdaye, îtîlaf bûye yanî parçek jî bi Qeter ve girêdaye, yek bi Îmarat ve girêdaye, yek Siûdî ve, yek yanî yanî ez karim nav jî lê bikim belkî ê ê rejîm jî di hundirê wê de hene yanî wed'ek heye ev wed'ê hane nahêle tiştekî baş çareser bibe. Madem nabe ev belê. Belê mamoste yanî em dibînin gelek sînaryo û gelek îstratîjiyetên dewletan di hundirê Sûriyê de îro têne meşandin mamoste. Lê tenê ew îstratîjiya welatpar yanî welatê me niştimanperweriyê kêm e. Ji ber ku muarade heya vê kêlîkê piştî ewqas lêdan û kuştin nikarî ew navnîşana azadiyê û rûmeta miletên Sûrî bike meşrû û di nava siyasetên navnetewî de bike qebûlkirin bide, her wiha ecendên dinyayê jî yekcar li tersî wê dihatin der. Îro em dibîsin ku ji medya em dibîsin ku ev muarada heyî, ev rikberiya heya aniha miletê Sûriyê bi rê ve biribû ku nav lê dibe qaşo muarade, Îro xuyayê tê paşguhkirin, mînasatin di, platformin di têne peydakirin di binê masê re, di ser masê re, di ber masê re. Yanî wek mînak ez bînim meselen win ji aliyê xwe de ENKSê we cebhak li gel hin eşîrên ereb û rêxistin û saziyên ereba we dar xistî eniya aştiyê û azadiyê. Her wiha li aliyê de Qesedê jî wisa hewl dide ku li gel minasatên Mosko aliyê nû vebike platformeke nû Û her wiha dewletên Ewropî û îro ji Seûdê jî hewl dide ku mînasatin din bedîl yanî ji vê muarada heyî re bibîne. Di nav van kefteleftiyan de meriv çi fêm dike mamoste? Mero fêm dike no krîza Sûrî berdewam e, îmkaniya çareseriya siyasî ta rojî îro jî jê re nîne. Yanî çi Umel Mutehîde be, Meclis-el Emin be, Ewropî bin, Îtihada Ewropî yanî kesek îro fi'lekî heqîqî yanî destêwerdanekî di meselê Sûrî de ku bajo bi alî ino bigihê çareserîk siyasî eva gişî îro nîne. Kes xwe mecbûr nabîne îro, kes xwe mecbûr nabîne ku karibin yanî wek wek berpirs ji vê mesela har re îcar maye ji Rûsa û Êran û Tirkê re. Çi çêbû? Belê, baş e tu rola rola Cem min vemirt kak ez Baş e, na na dengê te heye mamoste. Baş e heye ji ber reş bû cem min etrisyan qut bû. Belê. Na. Baş e, rola van dewletan xwezî tu wan jî bi nav bike mamoste, rola Amerîka, rola Rûsyayê a Îranê a Tirkiyê. Çawa ev dikarin yanî hûnandineke wisa eskerî û siyasî li ser axa Sûriyê hemû bi hevdu re govendekê bigirin, ew govenda ku îro li ser axa Sûriyê û ser laş û xwîna Sûriyê têye gerandin. Ev çawa dikarin ev tenaqudatên hene nakokiyên di navbera wan dewletan de hene çawa dikarin bi hevdu re jiyan bikin bi dirêjiyayê ewqas sal? Na kek Înayet bi qenaetê min tu tenaqudê zêde di nav ku berjewendên Îran dixwaze meselen ev rejîma hanê bimîne, Rûs dixwazin ev rejîm bimîne. Tirkî ji bo mesela Kurdî, ji bo mafên Kurdî wez'ê Kurd pêş dekeve, Tirkî jî qebûl dike, wek wana qebûl dike. Bi rastî yanî Tirkî jî wek wan qebûl dike ku yanî ev bira mesela Kurdî paş bikeve yanî rê dide, rê dide ji Rûsa re, ji Îraniya re. Fe bi qenaetê min wê berdewam be. Li cem min wek ku ez fêm dikim wek xwendinek siyasî ez nabînime hetanî demekî dirêj jî ku wez'ê Sûrî têkeve çareserî. Ev krîz dike wilo berdewam bike. Dimîne Emrîkî, dewra Emrîkan, gelo Emrîkî ev îdara nuh piştî hatiye, teban ew ji hinek wext jê re lazim e, bixabin ku zû yanî îdara Emrîkî nuh ku tê zû nikare biryara bisîne heta xwe ava bike, heya xwe çê bike, wez'ê dunyayê, tu zanî merakizê lêkolînan hene ku yanî pêşkêşî serok bikin ka wê çi bikin çi nekin, yanî biryara wan hinkî dereng tê. Eceb yanî el vir tişkî hinekî yanî merojê fêm dike. Mumkîn e, mumkîn e Emrîkî rê nedin wekû Trump da rê nedin Tirkiyê carekî dîn hinek ji herêma Kurdistana Sûrê bê dagirkerkirin. Çi Ên Îsa be çi derê dî bin. Emrîkî îro yanî her hucetê wê heye, her muberrir jê re heye, dikare bihêle DAIŞ bi dawî neyê û DAIŞ her jê re yanî hucetek be ji bo ku li herêmê bimînê. Lê ez dibêjim ji Emrîka re Gotina te hinekî gotinek te derbas kir ez dixwazim ser wê bisekinim. Yani ev gotina te kirî ku îmkan heye yan jî ku Tirkiye derbazî hin deverên dî ji Rojavayê Kurdistanê nebe gelo ev xwendin e yan agahî ne melûmat in? Na xwendin e yanî gor ez fêm dikim tu zanî hinek yanî agahî mero ji ji ehdê Obama jî dibe. Di ehdê Obama de Tirkî yanî wek qedexekirin pêş wê hebû nikarîbû tiştek zêde kiriwa bi nisbetî Kurdan. Ya dijî Kurd. Ez wilo bawer im ev niha tê gotin teban dîsa tê gotine ku ev îdara nuh tiştên Tirkî ku Tirka xwestiye qebûl nekirî. Na Tirkî dibêje ez ê mesela S 400 bidim alî ew bi kar naynim ew ez ê wêna biçespînim li alîkî miqabilî wê divê tu ne alîkar bî bi Kurdê Rojava re. Li vir Emrîkana bersiv wek Tirkan nedaye. Bi qenaetê min na Emrîkî her kê vegere li stratîjiya xwe wê wed'ekî yanî wînê ber çavê xwe ya herêma navîn gişî bi qenaetê min mesaîlên siyasî ê herêma navîn di hinekî di hevdu girêdaye. Ne bes Rojava ye, ne bes Sûrî tenê ye, Yemen e, Şemalê Efrîqya ye, Iraq e, wed'ê Kurdistana Başûr e. Şerê ku ku hate yanî hate ragayandin ku nû hate sekinandin li başûr wekû nav lê dikin dijî PKK yanî Tirkî her dixwaze tengayakê li dor başûr bike ji ber ku menfezeke îro başûr bi nisbetî rojava jî lê hebûna wê mayîna wê li ser xwe bihêz Tirkî xwe nexweş dibînê vê meselê. Belê mamoste em ê em ê vegerin em ê vegerin ser mala Kurdî piştî wê ew pirs wê di hundirê wê kevê. Baş e sê rastiyên serrast hene li ser nexşeya Sûrî mamoste ku rastiyek heye li li Rojhilatî Feratê li wê derê rêveberiya xweser ava bûye rastiyeke siyasî û eskerî ye her wiha rastiya nîzamê a rejîmê jî heye a ku nav lê dibe Sûriye el Mufîdê û rastiyeke din jî heye ku kesên îro radîkal Kesên heya DAIŞ'î li wê derê li Idlibê û li Rojavayê Sûriyê, Bakurê Rojavayê Sûriyê li wê derê kontrola wan dibe. Ev sê rastiyên siyasî û eskerî îro perçe parî de li ser axa Sûriyê jiyana xwe bi hevdu re jî dikin, petrolê jî di navbera hevdu de belav dikin, dolara jî didin hevdu, danûstandinê jî dikin. Ev heya çi demê gel wê berdewam bike? Yanî ji bilî em bizanibin ku em ketine xefka planên navnetewî û qedera me ne di destê me de ye, lê ev hala han menatiqe nifûz em nav lê bikin yanî ku heye û aliyê nîzamê, aliyê rojhilatî Firatê û aliyê ku îrhabî û ew çeteyên DAIŞ'ê û kesên îtîlafê û ê ku kontrol dikin li Idlibê û derdora wê. Ev her sê rastiyên han gel wê pêşeroja wan çi be bi nirîna te? Bi rastî yanî xeyrî me ji me çêtir hinkî karê xwe dikin, ji me çêtir dizanin îdara şixulê xwe bikin. Belkî ê me qelsîtî heye ji ber ê me nakokiyê me yî hindirî hene yanî em ne li hevdû ne. Heta li başûr jî weda ne temamen ser rast e lê yanî wek du îtîcahê Pirê caran nakokî çêdibin yanî îdarakî tenê muwehed heya niha jî pêk nehatê û li Rojava jî ev hal e. Yanî niha ême mişkîla me dibe muşkîlakî murekkeb li ser hev siwar dibe ji ber ku yanî aliyê wek tiştê te bi nav kir aliyê eskerî û ew erd di dest cîhetekê de ew cîheta ku me tarîxiyan em lê dinêrin ne ne girêdayê bi meşrûekî netewî kurdî va. Ê me em xwe xwe dibînin xwedan meşrûekî netewî. Baş e du halê bi eksî hevdu. Li vê de yanî em mecbûr dibin bêjin ku yanî bi xweşiya me tê yanî wextê ku Emrîkî li nav me bin em dibêjin wa baş e Emrîkî li nav me ne piştgiriya me dikin wê Emrîkî ji me re bihêlin belkî ev da diyaloga hanê bi serî bibe. Li vir ez dibêm xeyrî me çima min got ji me xweştir zanê karê xwe bike rejîm zû derî vekir ji PYD re ku herê Şamê û va tê ser rageyandinê ino îtîfaqê ku bûne xalên wêna hetanî tê gotin. Heku wa be yanî yanî rejîm mena xwe dewrekî xerab di di yanî diyaloga kurdî kurdî de lîst. Na peyede xwe bibîne gihîşt tefahumekî temam bi rejîm re pêwe bi danûstandina kurdî kurdî namîne. Fel vir ez bêjim xeterê ku çêdibin li ser musteqbelê Rojavayê Kurdistanê Tirkî dibîne xeterek yanî nexweşî ew bi rengê ku ne pir baş îtîlaf danûstandina xwe bi Encûmena Nîştîmanî Kurdî re dike tevî wesîqak heye navbênê me û wana de gerek wana yanî ji wilo baştir wet'ê Kurdî anîbûne ser ziman. Di hemû wesayîqê wan de, di hemû ciya de Kurdan bi nisbakî çûçik dide xuyakirin. Ew wesîqa hanê nabe wesîqakî resmî îlan nabe. Ji te re bêm yanî nabêjin gelekî Kurd yanî wek şebekî Kurd li hundirê Sûrî heye. Behsa Sûrî ku hatê dibe ew jî hîn Cumhuriyê Erebiyê Sûrî ye. Belê. Bi xwe te derî vekir. Mamoste bi xwe te derî vekir. Yanî ev ya lome bêhtir gil û gazin wê ji we bibin dêmekê. Yanî hûn kesekî xwedî îro astin yanî asta we di hundirê siyasetê de û di hundirê hûn ene kesê wek wek kitlak kurdî hûn derbazî îtîlafê bûne. Ev gil û gazinê şaraa kurdî îro hemî li we dibe. Te bi xwe derî vekir ev tişt. Lê ez dixwazim berî wê mamoste ez bipirsim wek me anî ziman ev her sê lîstikvanên li ser nexşeya Sûriyê ku me anî ziman îdara zatî û ew îtîlafa Îslamî Erûbewî a li Idlibê û nîzam. Ev wek musellesekî, wek sêkûşeyekê. Gava dilek ji van, baskek ji van were qetandin, were hilweşandin, ma gelo wê tesîrê bi aliyê din neke? Xuya ye tewazunekî heye, terazunêk heye, tewazun ru'b di navbera her sê edla'an de. Xuya ye jî wek kes gelek nivîskar jî dibêjin, Xwendekar dibêjin, kesên pispor dibêjin ku wê berdewam bike û dewleta Sûriyê wê bihewile menatiq nifûz. Yanî ji Rûsya re û ji Amerîka û ji Tirkiye re. Belê. Belê ji xwe wa ye. Yanî niha yanî dilek jê wek te kerem kir bi nav kir ku jê Me ji ber jîrtir e di vê meselê de ji ber îmkaniyatê wan hene, alîkarî bi wan re heye, piştgirî ji wan re heye, yanî xwe çêtirî me dikarin îdara wez'ê xwe bikin. Ewna ji bo wilo yanî PYD birin Şamê. Ê baş e li alî dîn Îtîlafa Sûrî em endamek in wek Encûmena Niştimanî Kurdî endamek in di nava wêna de. Yanî siyasiyen em lê dinêrin tiştekî baş e, meqbûl e lê enî eva îtîrafa navnetewî bi vê îtîlafa hanê di riya wêna re em li mihetatê dewlî hazir in, li nîqaşatê siyasî hazir in, em di riya wê re em ê biçin Cinêv derê dîn. Yanî dêrînek heye nav hevalê me de, nav Kurda de, nav Encûmena Niştimanî Kurdî ino ev reng baş e. Ez dibêjim baş e, siyasîyen baş e, hebûna me ro di hundirê van mihetatê wilo de gelek baş e bi rastî. Lê gazincê xelkê jî hene. Niha em dikarin bi qenaetê min Me yanî ez bi rengekî dinêrim ez dibêjim ku me helwesta xwe yî siyasî hinekî ji wilo xurtir kiriwa hinek tiştê dîn hinek mekasib le dîn me kariba istandiba. Belkî hevalê me ne wek min hinek ne wek me bibêjin ne muqtene bin wa lakin ev reyek e yanî em bi hacetî nîqaşek bi hacetî lêvegerekê li li yanî mesailê xwe yê siyasî hemû da. Hebûna me li îtîlaf yanî heku ev planên Rûs û xeyrî wana ku dikim nisbetî Sûriyê niha hinek dibêjin ev do jî min dît hineka nivîs kurdin yanî endamê Encûmena Niştimanî bi nav kirine gotine çima em naçin hîwarê bi rejîm re PYD çû PYD rê jê re vekirê kengî jî yanî ji me bîtir ême em xwe opozisyonê de dibînin. Me wek Encûmena Niştimanî Kurdî ji rêya. Belê belê yanî yanî mamoste îro îro ew muarada ku hêvî li ser dihatin kirin ew muarade jî çûyê ketî hembêza dewletê wê pê re dakeve întîxabat û hilbijartina û li bo destûrê wê sibe dakeve Şamê wê sibe tişta bike. Baş e gotinek mamoste pirsek di vê derê de van deh salên dawî yanî hûn rastî gelek zehmetiya hatin hûn rastî gelek serpêhatiya û karê we rastî gelek astengiya hatin Gelo win ne bi hewcedarî lêvegerekê ne ji xwe re di warê siyasî de bi taybet îro gazinê şer'a kurdî ji we ev in e. Lêvegerekê çê bikin ka win di ku de we xeletî kiriye, we şaşî kiriye, we di ku de win rast bin. Hema gava em dipirsin ji ji serkirde yan berpirsên enekesê dibêjin hebûna me di îtîlafê de hebûnek rawa ye û hebûnek pêşketî ye û hebûnek siyasî û nizanim çi. Yanî şer'a kurdî texdîr dikin bi van gotinan. Gelo lêveger pêdiviya lêvegerê çi ye? Fermo. Belê min gotê berî niha jî min gotê yanî hevalê me dizanin ez yanî endamekim di Partiya Demokratî Kurdistanê Sûrî biryarên min sereke çi bin ez mucbarim pê îltîzamê bikim lê heqê mero heye wek nêrînên siyasî mero bêjê min ji xwe ev mesele berê bi nav kirî Ez dibêjim yanî em bi hacet in em vegerin li meselê xwe yê siyasî hemû ne bes ê îtîlaf. Yanî çima çima Rojava kete destê PYD'ê ne destê me de? Çima îtîlaf hetanî rojê îro nikare yanî xwe xelas ke ji ji gelek tiştên ku rejîm dibêje ew jî wek wek rejîm wa tiştana bi nav dike. Nikare qebûl bike heya niha wa berî çar roja jî li ser Rûdawê deng dikine çend mihewle çêbû ku bes bêje qebûl bike inoyaxê Sûrî bibe dewletek wetenî. Nikarî bigoteba. Fe yanî na eqliyak siyasî heye, eqliyakî bîtirê xwe qewme wî şovînî ye li ser îslamî xê tiştekî ji xeyrî xwe re nizane qebûl bike. Ji xwe ev yek ji îşkaliyatê sereke ne ku çima li welatê erebî tenê ev ev xerabî heye, ev hilweşandin heye, ev îqtîsadê xerab ev dîktatoriyet heye. Mane ev eqliye hane nefsê ev eqliyê dixwazin bi me re danûstandinê werga bikin. Va jî yanî ev bên ji me tê xwestin ku hinkî helwesta me yî siyasî bilindtirî wilo be. Hinekî ji wilo zelaltir be. Hetanî ku carna pê biêşin jî bira ne mişkîle be, bira pê biêşin. Rast e yanî wezek siyasî heye em nikarin gavê zêde zêde pêş ve biçin. Belê. Em nikarin bêjin ji ku ji qelsiya helwesta enekesê bi giştî tê ev tişt. Ji ber ku em dibînin dema ev îtîlaf bi kî bi ji nîzamê re gelek tenezulata datîne, ji Tirkiyê re datîne, ji Seûdiyê re datîne, ji Îraniyê re datîne, ji Rûsya û Amerîka re datîne, gelek ji meşarîeyê xwe daketine yanî armancê xwe daketine. Tenê li beramber û li hemberî gelê Kurd ew îtîlafa mayî dijmantiya xwe dibin serî. Eva ya ji qelsiya şaraa Kurdî, ji qelsiya partî û hereka Kurdî li hemberî vê îtîlafê tê. Mala Kurdî serrast bikin, şaraa Kurdî bera li pişta we be, armancê vê şarê pêk bînin, wê hemû gotinê we jî bilind û guhdar bin. Fermo. Belê ji xwe yanî çîrok ev e mane ez dibêjim yanî niha tevî bi qenaetê min niha piştî ku çûne Şamê PYD yanî ew diyaloga Kurdî jî bawer nakim serî bibe belkî li hev di rûnên lê ez bawer nakim serî bibe bige dawiya xwe ku ew tefahumatê hane gişî werin meydanê û wezekî nuh bê çêkirin ne qenaetê min e ji ber min pêşê jî got Em di projeyên ne wek hevdu ne. Li vir em zeîf dikevin. Niha ku helwesta yanî helwesta me siyasî wê xurtir ba ku niha li ser erdê jî me cihê xwe ji wanî baştir girtiba. Niha yanî em em êşandin. PYD gelekî em êşandin, em hiştin ku wek terefek karê siyasî tenê bike ku enî îşê xwe ji tiştekî dî nîne û ne wa ye. Niha yanî em dikarin şer'a kurdî bi xweşka em dikarin hinekî di rûyê wa de rabin ku xelatî ma niha miletê ereb wextê di rûyê rejîmê xwe de rabûn yanî yanî çima rabûn? Çima ê me wek Kurd em nikarin ji PYD re ma hema bi dev tene yanî gotinek em ê bikin û xelat in û bes. Em karin mumaresatê emelî li ser erdê jî wextê xwe xweştir kiriba. Wê xelkê me bîtir xwe li dora me daba hevdu. Lê mixabin yanî gelek kêmanî hene girêdaye bi wê qonaxa pêşî a berî çend salan ku ji ji lehza pêşî ve me xelatî kiriye em îro temenê wê didin. Îro ez bi qenaetê min îmkan heye wed'ê kurdî gelek baş bibe heku ev diyaloga hanê bi serî bibe. Lê tevî yanî gor îşaretên siyasî, gor çûna wan Şamê yanî çar terefê dîn hene naxwazin ev diyaloga han bi serî bibe. Tirkiye naxwaze bi serî bibe, îtîlaf naxwaze bi serî bibe, rejîm naxwaze bi serî bibe. Yanî Heşda Şe'bî Şî'î naxwaze yanî Îran naxwaze yanî cihet ne hene esasî ne destê wan di hundirê Sûriyê de ye ew naxwazin diyaloga te bi serî bibe. Gelo yanî em ê çilo karibin vê diyaloga hanê bi serî bikin? Feqet tiştek tewrî tenê heye Emrîkî he ku piştgiriya vê meselê bikin ev jî tê girêdan Gelo em dikarin teqatuata navbênê mesalihê Emrîkî û ê Kurdî de çê bikin ji bo ku Emrîkî piştgir bin ji me re, bihêlin ev diyaloga hanê bi serî bibe, hinek dextê bikin li aliyê dîn ji bo ku yanî hinek gavine esasî hene tê xwestin divê ji aliyê wa ve ye yanî divê bihêlin bibe yanî ev tiştana bi zennê min hinek wext jê re her lazim e. Em li hêviya yanî va mehê were ka îdara Emrîkî wê çawa teamulê bike di vî warî de. Baş e. Mamoste em înin bînin ser îdara zatî. Yanî wek mentiq, wek dan û standinên siyasî gelo çawa îdara zatî radibe bi yanî deriyekî vedike mubadere û destpêşxeriya Mezlûm Ebdî dibêje ez ê li hevatina mala Kurdî em ê li dar bixînin û heya ana heya duh û pîr û îro jî em ji. Ji devên we ji aliyê di em dibîsin ku ev derî deriyê li hev hatinê deriyekî vekirî ye û em dixwazin pêş te bidin û em û em û yanê wî gelek hêviya aliyê din jî em hêviya dibînin dibînin çiyayên ji hêviyan hûn ji me re peyda dikin li şare'a kurdî. Li aliyê din jî ku îdara zatî li panêleke din, pencereyeke din, li deriyekî din diçe dan û istandinê îro gel nîzamê vedike. Yanî di warê pragmatiya siyasî de em hinekî biaxivin wek mesalih û berjewendiyên îdara zatî em biaxivin wek mesalih zimanê meslehetê û berjewendiyê îdara zatî camêra belkî dibêjin ku em naxwazin Efrîn bêye dubarekirin, em naxwazin Serê Kaniyê were dubarekirin, em naxwazin deverên dî Îro em û nîzamê em di mihwerekî de ne, em dikarin bi hevdu re bera li ser hesabê Yekîtiya Mala Kurdî be, bera li ser hesabê kê bi ne kê be, em û nîzamê em ê bi hevdu re hinekî vî welatî bi rê ve bibin, ji ber ku hovekî ji wan meztir weke Tirkiyê li ber derî sekinî. Yanî di warê mentiqê pragmatiya siyasî de tê qebûlkirin, lê di warê hişmendiya netewî û kurdî û kurdewariyê de ev tişt nayê qebûlkirin. Yanî xwendina te a ku di warê siyasetê de tu çawa li vê yekê dinire. Yanî ne rewa ye çûyîna wan li Şamê gelo ya yan jî gerek ne ser hesabê we be hûn çawa dixwînin fermo. Na ez dibêm yanî ji ji mafê me ye jî em biçin Şamê tevî em siyasiyan nabînin îro ku ew îmkan heye ya vekirî ye û em nabînin ku wê îmkaniya tefahumatê baş bi nîzam re hebe ji bo mafê Kurdî. Mero xwe nabîne yanî îro tu herî tu xwe dişewitînî kenî ji ber ew ew derî ney vekirê wek aqilek siyasî ji aliyê rejîm ve ino wê îtîrafê bi miletê Kurd û mafê wî bike. Heku tiştek wa hebe tiştekî ne xelet e. Başûrê Kurdistanê ya Yanî hebûne carna mesel jê tînin yanî wûqa kuştin wûqas xerabî bi heqê Kurda çêbû mecbûr dibin herin Bexdadê tefawudê bikin. Lê li vir çi heye niha yanî şoreşa Sûrî hat esas vî nîzamî bavêje va rejîma bişkê. Me jî wek xelkê dîn wek wek etrafên dîne siyasî belkî ême hinekî xurtir jî ji ber ku ême em xwedan maf in û em hatine êşandine û zulmek mezin li serê me bûye me xwe didît ku no têkçûna vê rejîmê hane ji berjewendiyê gelê Kurd e. Heya niha jî em bînin sibe jî ev rejîm bikeve ji berjewendiyê gelê Kurd e. Lê yanî xuya ye yanî ew îmkana ku ev rejîm îro têk biçe nîne. Heta ku Beşar biçe rejîm dimîne, heta ku rejîm ne kamil bimîne nîvenîv dimîne. Yanî hekokê em di navbera rejîm û û opozisyona Sûrî de em ê mafê xwe karibin biçespînin. Birayê min ev jî her du teqrîben di meselê Kurdî de wek hev deng dikin. Çima? Ji ber piştgirê ê ku ê ê ê îtîlaf ew ê opozisyona Sûrî dijminê Kurdan in. Fe ez dibêm yanî îro tiştek heye mero kare bêje yanî ma PYD gelekê cara kirî. Bes îro tê gotine bi dema Sûrî xalên wê hatine xuya kirin yanî ewna heq didin xwe biçin lê ême bira tefahuma Kurdî çêbûba piştra yanî piştra ev mesele wê nav mero da nav mero da nîqaşek xweşik ser çêbûba Zanî keke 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 înayet bes deqîqa ke hemal vêdê. Ez bin yanî ew tefahuma Kurdî heval ser wî esasî şandekî Kurdî biçê Şamê, biçê Tirkiyê, biçê Rûsya, biçê Emrîka, biçê kê derê şandek bi navê Kurd la wê baştir be ku terefek bi tenî xwe ew teref bi tenî xwe welew erd dest wî nade be deîf dikeve lê endî siyasî jî je şikestî ye. Yanî encûmena siyasî, encûmena nîştimanî Kurdî Mewqi'ên siyasî biriye li cihê muhim e, li Cinêfê ye, li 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 derê muhim e, ê wana jî heta rojî îro nayên qebûlkirin ku karibe biçe Cinêf. Ve yanî va mesela wê hevdu temam kiriba wextê ku diyaloga Kurdî bi serî bûba û ew tefahumat bi serî bûbûna û gor wêna me gavê xwe avêtiba ve bi kîjan alî va ba A rast ev bû. Lê îro bi tenê xwe teban ewna heq didin xwe her di wextê de jî heq didin xwe biçin wir. Heq didin xwe biçin Rûsya wek me jî heq dayê xwe em çûne Rûsya yanî çûne Tirkiyê jî bil munasebê di bin re bin re ji vir re vir re berî çend salan. Eşkere Medîne çûne ê me jî Tirkiye yanî yanî di meselê siyasî de qedexekirina niyayî bi nisbetî vê meselê siyasî ya vê werdan nîne her tê berjewendiya gelê xwe bidê ber çavê xwe gor wêna çi îmkaniya tefahumat hebe çi îmkaniya tê tiştekî ji miletê xwe re bi cî bikê ew a rast e. Baş e. Mamoste tu nabîne ku ev hewldanên îro çi ji aliyê îdara zatî ve, çi ji aliyê Rûsya de, çi ji aliyê Amerîka de yanî berî vê şanderê Amerîkî James Jeffrey jî got ku em ne di warê ku vê rejîma han em biguherin lê em hinekî dixwazin zor û zextê li wê bikin. Ev nayê wê wateyê ku dema Îdara zatî diçe Şamê û ana tu jî hin îşaret ji bersiva te jî me gihirt me yanî girtin û bihîstin. Tu jî dibêjin yanî normal e ku yan jî ne şerm e yan jî ne dûr e ku li gorî berjewendiyê xwe em biçin Şamê. Li aliyê din Rûsya û Îran û Tirkiye jî tiştekî wisa dikin. Eva ya gelo nayê nakeve navbera du kevanan de ku em nav lê bikin îadet întacin nîzam. Eva ye ew nîzama ku dest bi xwîn, ew nîzama radîkal, ew nîzama nîvê miletê xwe kuştiye. Yanî çi tê qewimandin gelo? Yanî em giş dizanin çareseriya miletê Sûrî wê li Şamê bi normal e. Lê li gel nîzameke rawa, li gel nîzameke hatibe hilbijartin ji vî gelî, li gel nîzameke niştimanperwer yanî tu çawa dibî îadet întacê nîzam yanî gelo ev tişt metirsî heye yan tune? Kerem be. Na min newa got, min got ez dibînim piştî ku tefahuma Kurdî çê bibe wê çaxê heqê wan e ew ew ku kesên ku piştî wê tefahumanê ku ew komîta ku jê çê bibe ya ku karê kurdayetiyê bike ya ew mercîeya ku bi nav bû yanî dibe şixulê wan ku karibin ji xwe re biryara xwe bistînin wê çaxê Şam diçin rû ji heqê wa ye. Îro di vê lehza niha de ji me bê xwestin wek ez wek rejim xelat e em niha biçin cem Beşar el Esed yanî ew îmkaniya ku Beşar el Esed tiştekî bide nîne. Lê ê wana ê wana quwak eskerî cem wan heye. Ew quwa eskerî dibê de'm ji wan re dibê dibê alîkar ji gavên wan e ku bi aliyê kîja terefî ve biçin alîkarî bi wan re dike lê yanî erd di dest wan de. Fe wez'ê kurdî keke Înayet yanî ez Rûsî dixwazin vî nîzamî înqaz bikin, dixwazin Beşar el Esed înqaz bikin lê musteqbelen mumkîn e bixwazin jê xelas bin. Lê dimîne bingehekî ku li ser bê avakirin wek mesalehê Rûsya. Rûsya îro yanî tu zanî berî du sê sala Rûsya destûrekî ji bo Sûrê çê dike û îlan dike. Îro xwe jê tebrîe dike, îro xwe dide alîkî, îro bi rengekî dîn Rûsya. Te dî madeyê siyasî wekî ez bêm li hev digirê de ji ber di wî zemanî de wed'ê mueride ji niha baştir bû. Dema Emrîkî ew mewqifê Emrîkî tîcahê baştir bû, rejîm li ber ketinê bû, hundirê Sûrê şer bû. Îro îro tiştekî dîn tê avakirin. Îro bi qenaetê min wê gişan bajon lê talê talê teban ez pê muqtene im jî ez dixwazim eva bê gotin ne Soçî û ne Asîtana û ne çi kirin ji bo Sûrî wê ne a dawî be, dawiya dawî wê li Cinêv be û hek çareserîk ji wed'ê Sûrî re hebe dike bi îşrafekî navnetewî be ne bi îşrafa Rûsan û Êran û Tirka tenê be. Bibûre. Fe ez bêm yanî waqeek siyasî her wê were meydanê musteqbelen lê îro hinekî dimînê li ser dewra Emrîkî wek me got jî hema mehek du du sê biçin ka Emrîkî wê çawa teserruf bikin. Niha Emrîkî helwesta wan zêde zelal bi nisbetî Sûrî bi nisbetî yanî problemên ku hene tiştekî wilo zelal nîne. Feqet va hinekî hebûna xwe li hundirê Rojava xurtir dike. Va du hen îro ye pêr e nizam hinek leşkerê dîn û çekê dîn şand. Metirsiyên li şer'a Kurdî hene û li şer'a Sûrî bi giştî jî. Yanî me sê serokên Amerîka me derbas kirin ji Obama de ta Donald Trump û ta Joe Bidenê îro hatiye. Yanî sê serok derbas bûn û hîn hîn kêşeya problem û nakokiyên di hundirê Sûriyê de weke wê man û hîn gir û girtir bûne. Heya çi dereceyê gelo em dikarin pişta xwe bi Amerîkana gerim bikin? Yanê bûyerên li Başûrê Kurdistanê li Kerkûkê û Heşda Şebî û dever û tiştê dibin. Amerîka heya çi derece gel û cedî ye di dan û standinên xwe de. Yanê ev dan û standinên wê li gel îdara zatî ew jî tecrûbe û nimûneke berçav e. Ta vê kêlîkê bi dehan bi dehan hezar me şehîd û qurbanî û seqet û kesên birîndar me dane, heya vê kêlîkê me nikarîbû îspat bikin ji Amerîka re îtîrafeke nîv siyasî, rib siyasî 10% ji siyasetê îtîraf bike bi Kurda. Yanî nakokiyên di navbera me û îdara zatî de ew cuda ne. Lê gere îtîrafa siyasî bi Kurdan nebûye. Cediyeteke Amerîkî ji bo nexşa Sûriyê xuya ye tune ye. Ji xwe re lîstikvana dike û tê xuyakirin. Yanî ev çûyîna îdara zatî jî yan jî PYD'ê li gel nîzamê danûstandinên dibin, eva ya belkî Amerîkana jî şandibe yan jî Amerîkana razî nerazî nizam. Yanî lewhe tu çawa dixwînî vê lewhê bi giştî fermo. Birayê min Emrîkî hayê xwe jê hene em çûna wan Şamê yanî ne bawer im tecawuza Emrîka bikin û ji em xwe ve biçin Şamê. Her Emrîkî wê hayê xwe jê hebin. Lê Emrîkî wek te got em nikarin pişta xwe pê serrast bikin bi rastî ji ber yanî Emrîka wek dewletekî belkî yekem di warê eskerî û parastin û aborî û leşkerî û nizam çi dewleta xurt e yekem e dinyayê de li nav Kurda be ji Kurda re baş e hinek Kurda re lê Emrîkî heya niha jî temamen helwesta wan ê niyayî bi nisbetî avakirinekî ew pêşketinekî pirsa Kurdî bi rengê em dibêjin yan wek rageyandina dewletkî Kurdî û piştgiriya wê bibe. Yanî ev tiştana bi qenaetê min nînin. Yanî em pir pişta xwe girê nedin ino Emrîkî dostê me ne, Emrîkî dostê Kurdan in. Dostê Kurdan in heya nisbakê çendê caran îdara berê jî û a Trump jî û belkî ev jî niha wa bibêje. Her tim gotine Tirkî dostê me ne û jî dostê me ne. Em dixwazin we her du jî dostê hev dibin. Lê yanî muşkîle me wed'ê xwe serrast nekirê. Yanî em derî me vekirî ji bo ku destêwerdan di wed'ê me ji alê dijminê Kurda ve. Me heko kariba wed'ê xwe serrast kiriba ew muberrir namînê tu dewletkî dîn tu kesekî Were yanî bêje yanî ma meqûl e terefek bêje wela heqê wî heye lê bes heqê Kurda tune çê Vaya çê nabe dunyê de nebûye di mantiqê însanî siyasî de çê nabe lê beş me re wanî tê gotin. Belê. Baş e mamoste em derbazî mala kurdî bibin. Em serê xwe bi paça mezin nekin. Ev destpêşxeriya ji aliyê Mezlûm Ebdî ve derket serkirdeyê Qesedê. Yanî erêkirinek erênî bû ji şer'a kurdî re piştgirî kir partiyên kurdî, rêxistin û saziyên kurdî, her wiha rewşenbîr û nivîskar û kesên serbixwe hemiya piştgiriya vê destpêşxeriya han kir ku em hêvîdar in û em piştgir in ku ev berhevatina mala kurdî kurdî were serî û biçe serî û pêş de here. Ev li van rojên dawiyê gel û te dî jî te jî ana hin nakokiyên giran te anîn ziman. Sergovendiya PYD'ê îro bi tena xwe çûye Şamê. Gil û gazinê we jê hene. Amerîkan hîn şanderê wan nehatiye û nakokiyên giran mezin dibin. Gava însan li ragihandina PYD'ê bi giştî binire, bi rastî tewanbariyeke mezin dixin istiyê we de û îxanet û îhaneta mezin weke gerdenekî dixin istiyê we de we bi gotinê giran tewanbar dikin di van derê. Em yanî bibûre gava ez vê gotinê bêjim mamoste Xwedê neke yanî em li ber hilweşandina prosesa aştiyê û lihevhatinê ne gelo tiştekî wisa li ser masê heye metirsiyên me hene ji vê yekê fermo. Belê wela em jî wek te yanî her terefkî ku her însanekî kurd her cihatek siyasî yanî destê wî li ser dilê wî ye bi tirse ku ev di hîwara hane bi serî nebe bi rastî. Ya me em dixwazin wek me got li cem me partiya me nêrînekî stratîjî ye û li ser wî esasî daketin tevî ku zulm jî çêdibe tevî ku cardîn Mektebê me jî hatin şewitandin, xortê me jî têne girtin. Lê dibînin meseleyekî stratejî ye. Hekum serî bibe ji xwe ew xerabî han jî wê bisekinin. Bi serî bibe tişek gelek baş e. Pirsa Kurd gelekî li pêş dikeve. Kurd têne naskirin wekî bi dengekî, bi hêzekî siyasî, leşkerî xurt. Heku pêşmergê rojî derbas bin yanî me berî niha jî gotiye teban nîqaşî li ser vî mewduî çêbûye. Em jî nabêjin bira du hêzên leşkerî li hundirê Sûriyê hebe, du hêzê leşkerî li hundirê bibûre, li hundirê Kurdistana Sûriyê. Ê wê ji xwe nakokî çêbibin, mimkin e şer jî çêbibe. Em ne vê dibêjin. Em dibêjin derbas bin lê di îtarê tefahumat ne wê çêbibin. Îtîfaqiya Duhokê ku bi nav kiribû wê gor wêna derbas bin. Ya hîn şîrîtin xweştir ku leşkerekî kurdî çêbibe. Ne YPG ye û ne leşkerê roj e û ne tiştekî dî. Leşkerê kurdî ne, ceyşekî kurdî bê çêkirin. Yanî çawa yekîtiya kurda wê çêbibe, Aldar Xelîl berî vê bi du roja û sê roja û hefteyekê û mehekê derbas dibe bi gotin û îxanet û îhanet û tawanbarkirina û meclîsê û enekesê dike. Evaya li ser çi îtîmadê dike? Yanî li deverekê hûn bi hevdu re rû dinin, hûn destê xwe didin hevdu, çavê hevdu maç dikin, hûn dibêjin bira bira li ser masê û roja dudê derdikeve we bi îxanetê tawanbar dike, pêşberga bi îxanetê tawanbar dike. Evaya divê prensîbên dan û istandinê hebin yanî ji aliyê we de ji aliyê wan de divê ev gotinên wisa beloq û gotinên giran, gotinên di derheqa heva îxanetê meriv hevdu tawanbar bike evana bêne hilînan di navbera we herduwan de. Ev çawa derbas dibin? Xuya dike Aldar Xelîl dixwaze nesf el emeliyê bike, dixwaze vê pêşxeriya han ji binî ve hilweşîne. Belê belê te mecal neda ji xwe ez ê werim ser vê na min canibê mantiqî, însanî, siyasî ê ku wek daxwaz ji Kurdan re ez dibêjim he ev a baş e he ku bibe lê mixabin carê berê jî û vê carê vê carê dîsa yanî û ev jî meqsûd e di fetrê ku çûne Şamê Aldar dadixînin ser televîzyonê xwe ku va gotina bike yanî Aldar nihat ez tişkî hinkî ferehtir bibêjim. Fermo. Baş e yanî em dikarin xwe qane bikin ino serpiriştiya PKK ji PYD û ji îdara zatî re nîne. Em nikarin xwe qane bikin û nîne heye. Baş e em mutalebe dikin esasen Emrîka jî ev gotibûn gerek ê xerîb ê ji derve hatîn derkevin. Va duhinî duhî duhîye pêre bi sehefiyakî jine Belçîkî tiştek derxistiye. Yanî navê kesa jî danîne ê ku ji dervayî Rojava ne hatine ew in ê ku îdara esasî ji wed'ê Rojava re dikin. Ne filan û filan dikê. Hinekî dî dikin. Fel vir ez dibêjim yanî wextê em dibêjin divê destêwerdana PKK li hundir nemînê ev a rast e ku ji ber ku hebe wê nehê Kurdî bi serî bibe. Niha PKK yanî ji Sencarê nakşê, ji Başûrê Kurdistanê nakşê, dibe sebeba her car Tirk werin wed'ê Başûr bê êşandin, heysid gundê Başûr xelkê wê lê nemane, bi çola ketine, koçber bûne, yanî ev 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 partiya hanê ji wextê ku heye hetanî rojê îro her tiştê ku neketê mesleha Kurda bi kar aniye. Îro me digot bi xêra Amerîka bi hebûna wana belkî yanî li hevatina Kurdî cuzek ji berjewendê Amerîka be ji ber hebûna wan Rojava di îtarekî ku Kurd bi hev re û li ser qaîdakî siyasî zelaltirî wiro baştirî wiro wê ji Amerîka re baş be yanî tebrîreke ji wicûda wana re niha ne wergaye. Fe ez dibêm yanî mixabin Aldar Xelîl xuya ye mukelef e wextê ku yanî PKK dibînê dibe ev hîwara têk biçe wê vî însanî derxin wê hinek gotinê ji vî nû'ê bike. Niha carê berê Emrîkî hatin teb'a berî çend roj hatine ê me jî dîtin ew jî dîtin. Baş e yanî yanî ev ev camêrê hanê wextê ku tê va tiştana di lehzê di wextê ku tu du teref bi hev re danûstandinê dikine yek ji ji ê terefekî tê gotinê ji vî nû'î dike yanî dixwaze xera bibe. Hate gotin ino vaya bira ne serekê şanda PYD be ew PYNK be heya niha nebûye ez nizanim yanî heku wa bihêlin bi qenaetê min îmkana tefahumata wê nebe. Lê divê bê guhertin. Niha tu kî nabên du teref watê bikin tê kesên ku dilxwaz in, kesê ku dixwazin ew diyaloga hene bi serî bibe, ê wilo me ro dişînê. Ne yê ku biçin keleman pêşê bikin. Mamoste Mistefa Cuma, we ev gotin, we ev gil û gazinê xwe we ji Mezlûm Ebdî re gotine ji ber ku hin agahî derketin ku Mezlûm Ebdî ji enekese re wê gotibe ku karê we li gel PYD'ê tune, karê we li gel min e, gava kêmkasîn derketin divê win min muracea min bikin. Ev gil û gazinê ana em dikin, tu jî cenabê te jî dike. Win ji Amerîkana re, win ji Mezlûm Ebdê re win dibijin gelo Aldar Xelîl van gotinan dikin nake yan her tişt wisa diçe û tê ji bîra kirin. Na na hatiye gotin kak Înayet. Ji Amerîkana re jî hatiye gotin, ji Amerîka re bi xweşkayî hatiye gotin û ji Mezlûm Ebdî re jî hatiye gotin. Lê mişkîle di ku de? Biryar li ku tê standin? Gelo ew biryar biryara giştî ya ku pê wed'ê vê rêveberiya hanê PYD ye ez nav lê bikim PYNK ye nizanim yanî YPG gişkî bi hev re ev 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 sîstêma hanê gişî bi hev dû re biryara wê li ku tê standin? Gelo ew biryar cem kak Mezlûm Ebdî ye hekul cem wî bê gor yanî gor ez jî şexsiyen bavê wî berî 50 salî wê de hevalê me ye hizb bû apê wî hevalê me ye birê wî dostê min e ew ya min nedî bû bes êdîn kişa em nas dikin aîle wan em mervê hevdû ne baş e yanî gotinê wî gelek baş tên ji mesleha kurdan tiştine tê derdiketin Baş e yanî wextê neyê naskirin biryar li ku tê standin. Ji xwe îmkana ku ev diyalog serî bibe bi qenaetê min di xeterê de. Wek min got tiştek tenê he ku Emrîkan bibînin berjewendiyê wan di vê hîwara hanayê de heye ku ew tefahumatê kurdî bi serî bibin ji bo ji bo hebûna wan li Rojava ji wan re baş e. He ku Ez nizanim yanî eva ji wan re ye gelo eceb belkî çend mehê pêşê de bê bêlîkirin. Gelo stratîjiya Emrîkî bi nisbetî mewdûê Kurdî gişî, bi nisbetî mesela Kurdî li Rojava be, li Başûr e, li Bakur e, li Rojhilat e, li ku be? Yanî Emrîkî li cem wan nêrînek wilo zelal stratîjî heye di rojên pêş de, musteqbelê, piştî çar sal, piştî salek, piştî deh Yanî gelo li cem wan heye ino ev mesele hanê heyanî çi astê divê pêşkeve, divê rabe, gelo li cem wan ew îhtîmal danîne divê dewletek kurdî çêbe ya na? Yanî mesailê ji vî no'î bi re'yê min yanî van diyalog va tiştê dînin evna xizmeta yanî wê asta bilindtir dike di meselê kurdî de. Eva ez nizanim yanî. Bersiva pêşerojê ez nikarim bidim lê ez ê bersiva van deh salên dawiyê bidim. Ez ê bêjim tecrûba me li gel Amerîkan van deh salên dawî tecrûbake reş bû mixabin yanî piştgiriya me Kurdan nedikir. Piştgiriya hala Kurdî nedikir, statuya Kurdî nedikir çi li Rojavayê Kurdistanê her wiha çi li Başûrê Kurdistanê jî. Yanî roj di sibehê re têye xuyakirin ev roj wê bibe baran, bibe berf, bibe çi. Tê xuyakirin Amerîka. Baş e mamoste di nav van nakokiyên heyî de û û dengbilindahiya Aldar Xelîl û û yanî wek me anî ziman xwedêneke hilweşandina hevdîtinên mala kurdî kurdî gelo li rex wê ev lêdan û bombekirina dewleta Tirkiyê îro li Çiyayê Garê li Başûrê Kurdistanê dikeve xizmeta terefekê ji terefên nakokiyên kurdî kurdî Yan dibe gel û dibe zor û zext li ser em bêjin menzûma pkk bi gişteyî ji bo hin tenazulatên stratejî deynê ji xwe re ji bo bikaribe xwendina te di vir de yanê em me nuqteyek eskerî pê ve girê da lê gelo ev nuqte eskerî ji ber ku gelekî muhîm e hîwara kurdî kurdî dibe li Rojavayê Kurdistanê li aliyê din Tirkiye bombebaraniyê dike dextê û zorê dide ser pkk li Başûrê Kurdistan Çiyayê Gara Yanî xuya ye ku sînaryoyek heye eskerî û siyasî bi hevdu re tê meşandin. Tiştekî wisa nizanim xwendina te jê re çawa ye? Belê ez bi qenaetê min yanî li talêya talê yanî siyaseta Îranî û Tirkî digîne hevdu. Ti xetarekî zêde wanî li ser pkk çênabe. Va hate sekinandin jî ji ber ku yanî ev ev bû çend 50 sal ev halê hane berdewam e. Ne wilo ne wilo yanî bi terefekî kurdî dikarin înha bikin, dawê wê bînin. Yanî pkk wilo tesfiye nabe. Pkk sincar e û mal sincar. Îtîfaqî heye, rêkeftin heye nabêna Hewlêr û Bexdadê lê serî nebû. Heşda Şe'bî ji nuh duhunî diçe, ji nuh ve diçe Sincarê. Yanî çîrok ne hene mestirî hecmê dengkirinê ku wilo mero nav hevde ji hev re bêje. Ev girêdaye bi qenaetê min ku hinekî hinek dixutat hinek tengayî li dor Başûr çêbikin. Zêdetirî wê tiştekî dîn, tu xeterê dîn, tu derê dîn nîne bi rastî bîtirî ku li ser Başûr tenê tê. Felvir ez dibêjim Yanî hinek rast e yanî her yek wê bêje niha em çi deng in dengek wê bêje exê teyê Tirkiye dewletek xurt e mezin e ma em pê nikarin nizam Rûsya dewlet Îran wa ye rast e lê gelo me Kurd yanî me çi dîplomasiyetêkî baş kiriye ku em dikaribin çêtirî yanî her wextekî berê em xwe bidin xuyakirin, em xwe bidin xuyakirin, em karibin teqat'a mesalih çêbikin navêne xwe û hinek yanî navnetewî, Emrîka bin, Ewropî ne, derî dîn in, yanî em dikaribin avayekê ji xwe re bikin ku hinekî îtîmad lê bibe, pê manewiyatê miletî bilind bibin û ji alî dî ve ino yaxî edaleta qediya te û insan çi jî tişkî were meydanê zêtirî bi hecmê ku niha em dikin. Ji ber niha bi rengê ku çêdibe terefek li Rojava terefek wek xwe ji xwe re dike. Berê jî wek xwe kiriye û ti carî li kesî gudarî nekirê carê ku kiriye ji bo ku xîtaek siyasî ji xwe re çêke. Yanî wextê Heyel Ulya çêbû ew îtfaqê Hewlêra yek û di du û piştra Duhok her pê wexta siyasî ji xwe re derbas kirin xwe xwe li pêş xin em jî li paş bikevin. Îro îro Mamoste li ser li hevhatina mala Kurdî carek de em pirsê bikin. Belê, belê. Dibêjin ku ji çi niha te jî anî ziman û di hundir pirsên me de jî xuya bû Ku teyarek heye di hundirê PYD'ê de dixwaze van danûstandinan vê pêşxeriyê hanî hatiye ser masê ji bo yekrêziya mala kurdî kurdî hilweşîne lê di hin xwe jî hene dibêjin di nava ENKS'ê de jî gelek şexsiyet hene gelek teyarat hene ew jî yekîtiya kurdan naxwazin yekrêziya mala kurdan naxwazin û navê wan jî yekcara em dibînin li ser medyayê gelo ev her du teyarên ku naxwazin nexêrxwaz em nav lê bikin Evana gelo çima em nikarin yanê gotina ji wan bigirin û bêjin keko berjewendiyên me li hev hatine, berjewendiyên me divê em bi yek bin. Em ji bîra bikin miletên dinyayê Almanya û Yabanê û herbên navxweyî li dewletên dê li Efrîqa û Asya û Amerîka ne hemî li dawiya dawiya gihan peymanên aştiyane di navberên xwe de şerê birakujî dane aliyekî û li hevdu hatin. Ev her du alî ku ên radîkal difikirin li vî alî û li vî alî. Xîtaba te ji wan re çi ye? Nizam nirînê te çi ne li ser vê yekê? Fermo. Zanî kak Înayet yanî ez nebêjim na muhtemel e nav ENKSê de jî hebin hinek ne razî bin ew nebînin no ev diyaloga hanê bi serî bibe. Lê bi rengekî giştî Encûmena Nîştîmanî Kurdî pêraye û îlan kirê û bi nivîsandin, bi beyan gotine ev mewdûekî stratejî ye, em li dû ne, em dixwazin serî bibe. Lê alê dîn mixabin alê dîn ne wa ye. Alê dîn tiştek dernexistiye wek îltîzam bi nivîsandin ji bo ku ez têxim destê xwe ez bêj ji wan re bêjim va we wilo gotiye. Tiştek wan nîne. Her wê derkevin derkin. Her wê ji xwe re helwestekî xwe yî siyasî bi rengekî dî bidin xuyakirin. Her wê çivekê bidin xwe ji bo ku yanî kelemekê li pêş vê diyaloga hanê ava bikin. Ez dibêm yanî tiştê ku nahêle bi serî bibe ne ji aliyê Encûmena Nîştimanî Kurdî heya niha jî ji aliyê wa ve utul û xerabûn û sekinadûn û çi ji aliyê wa ve çêdibe. Ewana di ber vê meseleyê de berpirs in. Divê ewana dikaribin helwesta xwe zelal bikin. Gerek niha gotibana ev. Ev danûstandina hanê meselakî stratejî ye di xizmeta Kurda de xizmeta projeya netewî Kurdî dike lê mixabin ne wa ye. Ev ev yanî ev reng ji xîtab ji dengkirina siyasî li cem wan nîne. Esasen dibêjin dijî dewleta Kurdî ne ev deqa qedîm e ev çêkî xerab e ev çi nizam çi ye ev esasen sebebê meşakilê dinya ye ev dewletê qewmî ne. Muhim Yanî projeyê netewî nîne, carekî negotine ji bo qediya kurdî û meselakî siyasî. Niha li cem me tê bîra min, em li hevdu rûniştibûn otêla Tangram nesek hatê nivîsandin. Tê de me behsa Sûriya fîdralî kirêye. Rojê dîn xwe jê dane alî. Li îtîfaqiya dîn e ku talê li Şîraton îlan bû 12 13 xalê hane. Yek jê ino em ê hevdu qebûl bikin û şandekî me kê be li kîjan mihetakî siyasî temsîla her du aliya dike. Ebeden wilo nebûye. Ti carî jî nehatê qebûlkirin yanî ji aliyê wa ve. Fe mişkîle li cem wa ye. Divê ew helwesta xwe zelal bikin. Divê ew gavê xwe ku davêjin bi alê rasta were ku hevdu temam bike ji bo ev diyaloga hane bi serî bibe. Yana bi vî rengê hane her yek ji xwe re bi rengekî bêje tiştekî pê wext derbas dibe feqet. Belê mamoste di nav van nakokiyan de yanî dema hûn xîtaba aliyê di dikin terefê dî hûn dikin gel hûn pê dihesin ku biryara wan du aliyê sê aliyê çar aliyê Yanî ne yek rêzî di helwest û gotara wan de merov fêm nake. Gelo qerara dawiyê, biryara dawiyê di gotina qut û birra kurmancî de eva di destê kê de? Di destê Mezlûm de ye, di destê Aldar Xelîl de ye, di destê PKK de ye, di destê kê de ye? Gelo merov karê xîtaba kê bike? Nizanim. Ji ber ku hinekî tiştek winda ye di vê zincîrê de. Mena mişkîle ev e kek Înayet min got jî yanî biryara vana li ku tê standin hemû kes dizane li ku tê standin. Biryar yanî wek li ber çav wa ino tê xuyakirin ino welat filan kes berpirs e û filan rayekî dide lê biryara heqîqî ji kî dî tê bi rastî. Ji bo wa yanî ji bo wa ti carî va ji xwe re wine ber çavê xwe. Ji roja pkk çêbê hetanî rojê îro rê bêje carekî tenê bi hevrêzî bi terefekî re kirine. Nebûye, nebûye, ebeden nebûye û nabe jî. Bi vî rengî, bi vê siyasetê, bi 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 rengê ku tê pêşkêşkirin ummet demokratî ye û û bê serok jiyan nabe û Yanî ev reng ji ji danûstandin di warê kurdayetê de eva xerabê dixulqê, eva nahêle ku tiştekî ji bo pirsa kurd bi serî bibe. Fe mişkîla me ev e bi rastî. Tevî wê jî em dibêjin belkî leelle we esa hinek tewecuhek di hundirê PYD'ê de, di hundirê Qesed de, di hundirê Rêveberiya Xweser de yanî di dimnê îtîcahê dîn de Tewecuhek çê dibe ye dibêjin dixwazin çendeka deng kirê bi me re jî deng kirine yanî dilxwazin dixwazin ev ev karê ham serî bibe û wîne bîra xwe berî du mehan bû teqrîben carê berê ku ku şer çêbû navên yanî ne şer çêbû wana hicûmî xalên pêşmerge kirin zam çê PKK qesedê ji hundirê qesed va du beyan cem hene Raya xwe gotin, nêrîna xwe yê siyasî gotin ev xetar e, ev ev tişkî xerab e, ev ev derheqê kurdayetê de, derheqê pêşmerge de ev gavne sexte ne, gavne gelek genî ne, xerab in, gerek çê nebin. Di beyan derxistine. Fe ez bêjim yanî di hundirê yê cîheta dî de hinek tewecuhat hene bi aliyê ku karê kurdî bi ser keve, pêş keve û ev diyaloga bi serî bibe. Lê bixabin heya niha jî nabe. Xuya ye ê ku naxwazin hîn xurt in. Pirsek ji me re hatiye dibêjin ku ezmûnên we, tecrûbeyên we yên xitimandî yên hatine girtin li gel PYD û li gel pkk bi gişteyî gihane ber dîwarekî ber deriyên girtî û ev rêkeftinên di navbera ENKS'ê û PYD'ê de çêbûne heya vê kêlîkê ser masê û hatine îmzekirin jî tenê mane wek tê navkirin di hundirê pirsê de dibêjin hubr ala weraq tiştek li ser asta erdê li ser zemîn nehatî wergerandin. Yanî hîn PYD'ê bi vê yekê nake. Dibêje ku dema pêşmerge jî derbas be wê bibe beşek ji beşên me, wê di bin destê me de bê, wê bi ferman û emirdariya me bê, wê em ê ku de bibin bişînin Dêrzorê, roja di bişînin Reqayê, mumkîn e bişînin Idlibê û Hemayê û Humsê jî. Yanî ev xuyayê di aliyê siyasî de tam qedera we girtiye, yanî nirînên we tam ji xwe re girtine, dixwaze di warê leşkerî de îro destdirêjiyê li ser rêxistin û saziya leşkerî pêşmergê roj jî bike. Ev tişt metirsî di wir de heye yan tune? Belê bes ne wiha tê gotin, ev ji xwe re xelk wiha dibêje, yanî gotibûn em ê cîkî bidin wan birin wir bin ew jî berevanê xwe bikin wek ji xwe re zanin. Bes yanî mewdû ne ev e. Bi qenaetê bin. Gelo ew qenaet çêbûye li cem wek em dibêjin li cem me heye, cem terefê dîn qenaet çêbûye ku em dikaribin wed'ê kurdî çareser bikin, serrast bikin û bikin hêzekî xurt di mehetatên siyasî de ji bo ku em tiştekî ji kurda re bi cî bikin. Ez yanî heqîqeten ez nikarim xwe qane bikim terefê dîn di vî baweriyê de ye. Bi vî rengî tê yanî bi alî danûstandina kurdî. Fe ji bo wilo ez yanî hinkî ne pir yanî xweş dibînim e ew ne murtahim jî bi rastî. Ez dibêjim em pêra ne meselak stratejî ye li cem me ku ev hîwar serî bibe lê yanî wextê ez li xwe vedigerim û îşaratê ku çêdibin û dengkirinê ku heye û ez tarîxê tînim bîra xwe, ez ez nahesim îmkan heye ku ev hîwarê hane bike dawiya xwe. Baş e wek pêşmergên roj ji mamoste Hêvî hene ne tenê daxwaz, tiştek beyan yan tiştekî agahî ji aliyê we de hene ku pêşmerge di rojên werin de derbazî Rojavayê Kurdistanê bibin? Pêşmergên roj mebesta. Niha ku tefahum çê nebe yanî wê çilo derbas bin yanî ez nizan belkî ji xwe re hineka wa gotibe dilê xwe xweş dikin dilê xelkê me xweş dikin ez jî dixwazim dilê xelkê xweş bikim wellahî bi min gelek şîrîn e înşallah sibê dikaribin derbas bin lê yanî ew tefahum bi wan re çêbûye ez gor yanî agahiyên cem min heya niha ew behs navbênê her du aliya de çê nebe ji bo ku çawa derbas bin lê yanî ku Ke ji xwe ve derûyê wana mana xwe ya yan divê kuştin çêbe ya îşek xerab çêbû. Fe ez dibêjim ev mewdû jî girêdaye bi tefawatê siyasî. Heku çê nebin, bi serî nebin niha tişt nehatiye nivîsandin wek nêrînên siyasî bi nisbetî hinek mesail ne gişî bi nisbetî hinekan lê dimînê tiştên waqiî ê emelî li ser erdê. Baş e tefahumatên siyasî tefahumatên siyasî di destê we û PYD'ê de ye yan gelo di destên etrafên Kurdistanî de ye wek PKK û wek Başûrê Kurdistanê? Na na qesdê min di vî hîwarê ha de kak Înayet di vî hîwarê ha de mamoste heya hîwar dibêjin heya her du lîstikvanên Kurdistanî li hevdu nekin wê ev nakokiyên Rojava her tim berdewam be ew nirîn wisa jî hene. Belê niha ew xizmeta yanî tefahuma navbênê her du aliyê dîn dikeve xizmeta ku ev diyalog serî bibe. Dikeve xizmeta wê. Bes biryar heqîqeten a hindir e. Yanî niha ê me bi biryara me çûne û ê ew jî bi biryara xwe tên. Lê cîhetek dema me dike, cîhetek dema wa dike. Niha ev çîrok yanî wek pêşê min got xuya hineka derbas dibe. Niha yanî li astekî bilind tê xwestin ku tefahumat çê bibin û dakeve jêr ku ji nuh ve bi serî bibe. Yana ebeden bi serî nabe. Yek jê tefahumatê Kurdistanî ne û bi taybetî yanî piştgiriya Serok Mesûd, Îdara Kurdistana Başûr yanî bi terefê dî re dema Emerîkî ji vê hîwarê re gelo Emerîkî wek min pêşê got gelo fiilen yanî xwe dibînine eno mesleha wan heye berjewendiyê wan di vê hîwarî de heye ku her du alî bigin va tefahumatana Bi qenaetê min tê de heye ya Emrîkî tê de heye ê Kurdî jî tê de heye. Çê bibe bes yanî wê çilo çê bibe ku demekî demekî xurt ez nav lê bikim ê ku yanî bihêle bi zorê çê bibe. Eva gelo kî dikare vê bike? Ev li ser mistewa qiyada Kurdistanî û Emrîkî dikarin wanî. Va jî ez nizanim yanî heya çi derece ew kengî wê bibe yana ku wanî bes bes hema bimîne ji her di komîtên ku diçin li hevdu rûdinin yanî çîrok tişkî zehmet e yanî zû zû serî nabe. Mamoste em em derbasî xaleke dibibin ji ber ku em hêdî hêdî ber bi dawê programê ve diçin. Efrîn wek xaleke wek şaneke êş û elem û ked û kul û derda di nav laşê Rojavayê Kurdistanê de îro diyar e. Ne tenê tewambarî û ne tenê gunehî û gil û gazin li heme etrafên Kurdistanî siyasî dibin. Yanî kêşeya ku Efrîn Efrînê daye der ew qurbaniyên bûne ew bi sedan hezar însan koçber bûne îro bûye kul û derd. Îro ew jî şaneke mezin hate xuyakirin tecrûbê dîrokê ji me re xuya kir ku nirîna dewleta Tirkiyê ne yanî şerê îrhabê were kirin wek axaftin û gotinên wan dihate kirin lê armanca dewleta Tirkiyê tunekirina Kurdayê texîra demografî di hundirê Rojavayê Kurdistanê de û ezmûn û tecrûba Efrînê li ber çav e. Gelo kêşeya Efrînê di hundirê van dozên dan û istandinê de li ku dimîne? Yanî Tirkî jî muraqib e, Tirkî jî haydar û hişyardar e li hember van dan û istandinên Kurdî Kurdî dibîne ku gava Kurd wê ber hevdu werin wê bikaribe heme tiştên xwe bi aliyê leşkerî û siyasî jî hewl bide ku dûrketinê di navbera Kurdan de çêbike. Efrîn li ku derê mayî gelo di nav siyaseta rojavayî de partî, rêxistin, kesayetî, hereke? Fermo. Niha di warê praktîk de kak Înayet kesek nikare tişkî bike. Efrîn yanî me nav lê kiribû dilê Kurdistanê wê bimîne dilê Kurdistanê ceneta Kurdistana Sûriyê ye Efrîn yanî em pê hatine êşandin em nîvşikestî bûne bi çûna Efrînê, bi çûna Serêkanê û Girê Spî. Mixabin tê ser ziman, behs dibe, di beyanê me de tên, di vî hewarî de hatê ser zimana çendê cara bes warê pratîkî de kes nikare tişkî bike ye. Fe ez te dî belkî te mulaheze kir tiştek min got. Tirkî naxwaze ev hîwarê me bi serî bibe. Îtîlaf naxwaze bi serî bibe. Me ne gotine, me re nîqaş kirine û xwe aciz kirine çilo û darin PYD re evna îrhab in û darin wa re diyalogê dikine. Rejîma Beşar el Esed naxwaze ji bo wilo jî niha derî vekir ku PYD bibe cem xwe pê re hîwarê bike. Îranî naxwazin, Heşda Şebî naxwazin, kesek naxwaze. Yanî em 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 di tengayîkê de ne bi rastî. Em em ku em dikaribin vî diyaloga hane bi serî bikin hinkî sîqet û em sadiq bin bi hev du re û fi'len em projan nêzîkî hev bikin. Yanî du projeyê ku îro bi eksê hev du ne, ne wek hev du ne. Ne wek hev li mesela kurdî dinêre esasen. Wê çilo du terefê ji vî nû'î wê karibin bigin hev du. Ez dibêm li vir ji xwe a ku dihat xwestin a ku yanî îro girîng e ku belkî belkî ev hîwarê wanê gav nedîn li pêş herê wek me got piştgiriya Emrîka jê re û piştgiriya Qiyada Kurdistana Başûr. Di vir de yanî Baş e veger mamoste veger Efrînê girîdayî yekrêziya mala Kurdî Kurdî ye yan girîdayî çareserkirineke giştî di hundirê Sûriyê de ye? Na na ne girêdaye bi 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 vê diyaloga han wan bi îftirat bikin bû û meşiya û li hevdu hatin û wet'ekî başî çêbû. Efrîn îro hatê dagirkirin. Efrîn nayê standin ya dibe bi biryarekî navnetewî be. Wed'ê Efrîn, wed'ê Serêkanê, Girê Spî, gişî hatê girêdan bi çareseriya siyasî li rojên pêş bi nisbetî mesela Sûrî hemû. Yanî kengî ew çêbû ev tewafuqatê dewlî ne wê wê bihêlin madem ku îrada dewlî dixwaze Sûrî vegerîne wek Sûrî wek berê Ez dibêjim wê wê çaxê biryarê navnetewî hebin ji bo ku çi kesên dagirker bin ji dilê Sûrî derkevin wê çaxê vedigerê. Bes wekî dîn yanî heta ku me tefahumatê me jî bi serî bûn ma em ê karibin herin li wir şerekî nuh bikin bi zorê derxînin van çekdarê li wê dê. Ne ne mentiq tê de nîne niha. Mamoste gelek yanî xwendin û ezmûn jî hene di dîrokê de. Tirk dema derbas dibe weke her car jî dibêjim. Di programê xwe de metelek Bulgarî heye, dibêje gava te erdek dî hatiye rewisandin, hatiye şewitandin, agir pê ketiye, tu şînkayî li wî erdî nîne, bizanibe ku leşkerên Tirkan di vir re derbas bûne. Devera eskerê Tirkiyê dikeve Qubris bê, Kurdistana Başûr be, çi deverê eskerê Tirkiyê derbas dibe, ve nakişe ji wê herêmê. Yanê hêvî gel û ya xwendinên siyasî di pêşerojê heya kêşeya Sûriyê hate çareserkirin. Bi nirîna we Tirk wê derkeve yan derdekeve? Ev metirsiyek mezin e ji ber ku şariha Kurdî pê mijûl e bi taybetî Efrîn. Belê, belê. Bi qenaetê min heko yanî îrada dewlî gihîşt ku çareserîke ji wed'ê Sûrî re bike wê wê çaxê bêhelen Tirk jê Berî wilo wê wê nebe. Niha hicetek dest Tirkiyê de hebû bi nisbetî Qubrus tevlî ku ew qismê qismê ku niha dest Tirk a Kurdan feteh kiriye ne Tirka kirî. Mala Cumbulat feteh kiriye û ba Tirk îro a Tirka ye. Ê mixabin yanî ême ême her em destik bûne ji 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 împaratoriyetê ku li mentiqê hatine ji wextê Îslam û piştre Osmanî û û ev tiştê ku çê bûne. Em her destik bûne jê re. Me me carek tenê jî nikaribî xwe kiriba yanî çima yanî el vir yanî ji min re qebûl bike bes yanî hema deqîqakê ez tişt nebêjim. Çima em dibêjin Somerî Kurd in? Em dibêjin miletê Arî va îspatat jê re hene. Teban nazeriyatê va ulemayê Ewropiyan gelekan behs kiriye. Sê nezerî danîne a ku îtîmad dikin ev e. Dibêjin miletê Arî bilesas ji Kurdistanê derketê. 2000 3000 sal li mentiqa Orasya maye. Ev cê ku niha Tirkmanistan e, Okranya nizam çi li wê mentiqê mane heyanî hidûdê Hindê piştre çûne Ewropa. Ji Ewropa car hinek vegeriyane wek Firêcî, wek Ermen, wek Mûşî nizanim çi û hinek jî ji wî cî vegeriyan Kurdistanê wek Mîdyan û Berîwen Kaşî û yanî baş e baş e yanî em ev miletê esas ev miletê ku wextê tarîx nikare îsbat bike ji kengî de Kurd li vir in wextê hatê nivîsandin Kurd hebûne. Baş e tarîx îsbat dike ji me re kengî Faris heye, kengî Tirk hatê 950 sal, kengî Ereb hatê vir 1400 sal, bes nikare îsbat bike Kurd ji kengî de li vir in. Fe îzen Şerq el Ewsat esasê wê Kurdî ye, ev Kurdistan ji wilo feretir bû, hidûdê wê mane ew cêşê Mîdî çûye Mesir îhtîlal kirê, heya Îskender hatê derxistî. Em zanî me îdara xwe xweşikayî nekirê kak Înayet. Yani ez tişkî dî bibêjim derbas ke dîsa ji min re. Na yani gelek siyasî me wê bêjin em melyon û nîvek in berê digotin niha hinek bê du melyon nîv em hinek jî dibêjin em 4 melyon in niha belkî bîtir mecbûr bûne bêjin 4 melyon in bes wetê tê ser coğrafya te nêrî yaxî ma kengî girê spî û serê kanê û nizam çi kurdî bûye ê yaxî ez dikarim îspata tene ji we re wesaîqa bînim Îngilîzî ne, Fransî ne, nizam çi ne. Yanî 100 salî û vir va Bakurî Ferat Ereb lê tune bû. Belê belê belê. Hatine. Pê re çêbûye. Îza mentiqe Kurdî ye ne ne yanî Ereb dewleta me nîne rejîm ji xwe re hinek ji xwe ber çêbû eşaîrê nizam çi hinek jî rejîm kirine kê û bi qerarên rejîma Sûrî heye bi nisbetî Tel Abyad çê nabe yekî Kurd dikaribe ruxsetekî xanîkê ji xwe re çêke. Beş Ereba re mesmûh bû. Fe wilo terîf çêbûye, wilo texyîr demografî çêbûye. Navê gund û bajarokê Kurdistana Sûrî hemû hatine guhertin, tu baş pê dizanî. Terîba li Sûrî çêbî, li Iraqê çênebûye. Berî vê hefteyekê bangek ji hin şexsiyet û fereziyet û kes û rêxistinên medenî derket ji Efrînê banga dewletên yekbûyî kir, neteweyên yekbûyî banga Amerîka kir, Ewropa kir û nameyeke mezin û bi îmzeyên bi sedan sedan Kurdên me li binê îmze kirin. Banga vegera Kurdên me yên Şehbayê û Fafînê û deverê dî Efrîn ku Efrîn vegerê, kesên Efrînî Kurdaxî vegerin cih û warên xwe. Di warê piştgirtina lojistî û siyasî de wi nabînin wacîbeke ku piştgiriyên wisa divê werin kirin di warê medenî de, di warê sivîl de, di warê ku bi erkên xwe wê civakî win rabin ku em em bikaribin ku dewletên derdor bibînin, qerar û biryara navnetewî bibînin, em hewl bidin ku îdara zatî bibînin, nîzamê bibînin, Tirkiyê bibînin, bera ev ser 200,000 însanê me yî feqîr û perîşan di binê konan de. Bi awayekî ji awayan vegerin malên xwe. Ji ber ku qedera van însanan ne bi siyasetê ve hatiye girêdan, ne bi partiya ve hatiye girêdan. Ev hatine hilkirin îro jî texîrê demografî li Efrînê bi rastî li dar e. Gelek gund îro deh 13 gundên Kurdaxê Kurdekî bi tenha tê de nemaye, yanî hemû bûne Ereb. Ev xeteriya han di warê stratejî de gelo hûn çawa lê dinirin, xwendin jê re çi ye? Belê ez wek te dibêjim min ew daxuyana hanê min dî bi rastî tişek hêja ye, xweş e, karekî pîroz e. Tu zanî yanî heko wek dikarin yanî piştgiriya vê meselê baş bikin, karin navê xwe jî lê bidin. Bes yanî di mewduê siyasî de zanî Mesail ne hinkî girêdayî ne bi hebûna me li îtîlaf li derê dîn derê dîn yanî belkî hinek mehazîrê wanî exlaqî ye nikarin yanî tiştekî wînin rageyandinê di vî warî de lê ez ez bawer im ku Encûmena Nîştimanî Kurdî û partiya me û yanî Kurd hemû alîkar in di vî warî de ji bo ku di deng baş bike navnetewî, baş bike munezematê dewlî û û rast e gelek li cihê xwe de ye xelkê Şehbayê gerek heku wek tê gotin yanî li wir di bin îşrafa PYD'ê de gerek qebûl bikin xelkê wir rê bidine wan bira vegerin gundê xwe malê xwe ku yanî wek te got bi rastî ez jî baş pê dizanim ez ez baş pê dizanim yanî Efrîn 97% wanî giş Kurdî bû îro 20% Kurdî nemaye. Yanî texîrek demografî heqîqî çêdibe ye bi zanebûn ne ne bi ji bo mesalihine xas ya cîhetek hatê ji xwe re darekî zeytûna bibe. Ev biryar e, biryarekî ji hecmê me gişa meztir e tê tenfîzkirin ku Efrînê kurdayetê lê nehêlin. Mixabin. Baş e mamoste pirsa min ê dawî pirseke ji du beşa ye. Gava em medyaya civakî bidin ber çava di van hefteyên dawî de du helwest derketine ser meydana ragihandina civakî. Helwestek dibêje ku em bi hêvî ne û pêdivî û lazimî û gerekî û girîngî heye ku her du hêz û hêzdarên kurdî, terefên kurdî, layanên kurdî ber hevdû bên bi lez û bez ji bo parastina berjewendiya kurdî kurdî û li gel tevlîbûna Partiya Pêşverû, Partiya El-Wehdê û li gel şexsiyet û feriziyên rewşenbîrî û dînî û civakî û ekonomî û li aliyê din jî helwesteke din cuda hatiye der, dibêjin hew jî li derdora teqrîben nizam deh 15 rêxistinên wisa hene, ez ê ana navê wan bidim ser şaşê, daxwaza vekêşa we ji hundirê îtîlafê dixwazin. Yanî du helwestên cuda ne û hûn ketine bin zor û zextê di deverekê de li devera din jî gil û gazinê xwe dikin ji bo bêtir bê şert û bê qeyd û şert û merc em bikaribin mala Kurdî ava bikin. Ji her du nuqta re tê bersivê bidê û em ê xatirê xwe ji te bixwazin. Fermo. Baş e ez ez dibînim tiştê xelk dibêje heqê wa ye. Divê em demokratî bin, nêrînên ne wek ê xwe qebûl bikin. Nêrîna ba xelkan e, nêrîna nivîskar û û yanî kesên me ku rola wan nav kurtata heye nêrîneke dibêjin. Ew nêrîn gerek jî cihê îhtîramê bê bi rastî. Lê ev mesail ne siyasî ne, ne bi destê min e. Ev bibe ji Encûmena Nîştimanî Kurdî re û carna hatê nîqaşkirin jî bil munasebe ji bo ew xelkana dizanebin û fetrakê jî û zanin telîq edwiyê jî kirin. Lê taliya talê hinek mesalê siyasî hene ne bi destê me ronin wek şexs di hala cemaî de. Hala cemaî jî ne partîk bi tenê xwe ye gelek in li wir biryar tê standin ew îcar dimîne tabiî wa ye. Mamoste ev daxwaz mixabin îro min di înternetê de dî wek zor û zextekê li we kirine gotî em mihletê wek mehekê didin we gava win nekişên ji hundirê îtîlafê yanî demek gotinên me di hene ev hinekî xuya tê de tehdîd jî heye ev ji ku tê nizam. Belê wela min hinek tiştê wa dîne. Muhim nêrîna wa ye bira tewasulê bikin. Bi hevalê me li hundirê welat bi wê komîta me ku diçê danûstandinê bi alî dî re û bi sereketiya Encûmena Niştimanî Kurdî re bigin ka yanî. bikaribin tiştekî ji hev re bêjin. Belê. Baş e, li dawiyê em spasiya mamoste Mistefa Cumaet dikin, endamê Polîtbîroya PDKS, li ser rûnahîkirina van pirs û xelekan. Mistefa Cuma mamoste, spas ji bo te, her şad bê, em spasiya te dikin, êvara te xêr û xweşî be. Serçava, serçava tu û beşdarên Rewşen TV. Spas. Belê temaşevanên hêja li dawiyê em spasiya mamoste Mistefa Cuma dikin, endamê Polîtbîroya Partî Demokratî Kurdistanê Sûrî li ser ronahîkirina bersivên me, pirsên me ji wî re bi navê xwe, bi navê programa Heftenameyê li ser ekrana Rewşen TV, bi navê xwe Îna Dîko, bi navê karmend û dostên xwe yên alîgir bi me re em spasiya we hemiya dikin, her bimînin di xêr û xweşiyê de, her şad û bextewar bin. Êvar baş. Gresira beniska le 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 mayro Girxopane beniska tole ciwane mayro Gresira beniska le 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 mayro Girxopane beniska tole ciwane mayro Waswara iska iska le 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 mayro Xasye mayro babiliska tole ciwane mayro. Gresira besira le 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 mayro Girxopane besira tole ciwane mayro Gresira besira le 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 mayro Girxopane besira tole ciwane mayro Waswara hira hira le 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 mayro Xasye mayro wazira tole ciwane mayro. Gresiran biceye le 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 mayro Girxopane biceye tole ciwane mayro Gresira biceye le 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 mayro Girxopane biceye tole ciwane mayro Waswara heyu heya leylem lele mayro Xwasye mayro fillaya tole ciwane mayro Waswara heyu heya lele lele mayro Xwasye. meyro Filleye tal ciwanê meyro Waswara heyu.